Hevdemî rêkeftina Amerîkî-Tirkî derbarê avakirina devera ewleh li Rojavayê Kurdistanê û ragihandina damezrandina Navenda Operasyonên Hevbeş ya Tirkî-Amerîkî û cîbicîkirina beşê yekem ji wê rêkeftinê, karwanekî leşkeriyê din yê Hevpeymanî Navdewletî derbasî Serê Kaniyê li Rojavayê Kurdistanê bû. Jêderine xwecihî ji Radyoya Rêbaz re tekez kirin ku karwanekî alîkariyên lojistîk û otombêlên leşkeriyên Amerîkî ku ji nêzî 200 barhilgirên leşkerî pêk dihat, roja şemiyê ji Herêma Kurdistanê Duriya dergehê Sêmalka yê Sinûrî ve di navbera Başûr û Rojavayê Kurdistanê de derbasî bajarê Qamişlo bû. Ji derê serbar kir ku heman karwanê leşkerî dema ku ji riya sereke ya li taxa Hilêliyê, Rojavayê Qamişlo derbas kir, berev bajarê Serê Kaniyê yê hevsînorî li gel Bakurê Kurdistanê ket, hatiye dîtin. Li gorî Rewangeha Sûriyê ya Mafê Mirovan di vê derbarê de bilge kiriye. Di şeşê vê mehê de jî karwanekî leşkeriyê din ku ew jî ji 200 barhilgirên leşkeriyê hevpeymaniyê pêk dihat, derbasî Qamişlo bûye û li deverên jêr kontrola Qesedê yên sînorî bi Tirkiyê re bi cî bûye. Rewangeha Sûriyê herwiha da zanîn ku hejmara barhilgirên leşkeriyên Hevpeymaniya Navdewletî bi serokatiya Amerîka yên derbasî deverên Kurdî li rojhilatê Feratê bûne, di nav wan de zirîpoş û çekên giran hebûn, piştî ku dever ji DAIŞ'ê hatiye kontrolkirin gihiştiye 2300 barhilgirên leşkerî. Girêdayî pêşhateyên dawiyê yê rêkeftina Amerîkî-Tirkî û avakirina devera ewleh, çekdarên Qesedê jî ji aliyê xwe ve dest bi têkbirina xendeq û tunelên xwe yên ku ji destpêka ragihandina Tirkiyê bi pêkanîna proseyeke leşkerî li dijî wan çekdarên YPG'ê li ser dirêjahiya sînorê Kurdistana Sûriyê bi Tirkiyê re amade kiribûn kirine. Ev yek ji aliyê Serokatiya Navendî ya Artêşa Amerîkî di twîtekê de hat tekezkirin û belav kir ku piştî 24 demjimêran Ji peywendiyeke telîfonî di navbera her du wezîrên berevaniyê yên Tirkiye û Amerîkayê ji bo gengeşekirina ewlehiyê li bakurî rojhilatî Sûriyê hat encamdan. Roja 22 vê mehê Qesedê dest bi rûxandin û têkbirina wan xendeq û tunêlan kir wek ku Amerîka jê xwestiye. Dibêje ew yek dide xuyanî ku Qesedê papende di cîbicîkirina wê rêkeftinê de li gel Amerîka.